guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefê em dîsal pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em li pêşberî we ne. Murat, me di bernameyê berê de dest bi dîroka felsefeyê kiribû û wek filozofî ewlî me qala Thales kiribû. Belê Sezgîn, me dest bi dîroka felsefeyê kir û dûre sersal ket navê. Herê. Me goj boy xatirê sersalê em bernameyek çêkin. Me bernameya taybet li ser têgeha wextê amade kir. Belê. Gava ku me qala Thales kiribû, me qala jiyana wî, xebatên wî, fikrên wî yên felsefîk kiribû, heta me behsa bazirganiya wî jî kiribû. Dina fikrê Thales de arke wek têgeheke giring derdiket pêşa me. Thales gotibû arke ave û mesele qedandibû. Sezgîn belê me qala Thales kir wekte got. Thales got arke ave yani çavkaniya jiyanê ave lê mesele ne qedandlı bir. Mesele arke esas piştî Thales dest pê dike ji xwe. Yani gava Thales got arke ave mesele ne qediya, mesele nû dest pê kir. Nîqaşên nû vebûn, filozofên din jî ketin navê û mesele mezin bû. Loma ez dixwazim di vê bernameyê de jî qala arkeyê bikim. Çimkî têgeha arkeyê, mijara arkeyê di felsefeya serdema antîk de mijareke giring e û mijareke bingehîn e. Belê Murat, madem mijara arkeyê ew qas giring e, em vê bernameyê jî qala arkeyê bikin û ez jî pirsê xwe li gor vê mijarê ji te bipirsim. Te got meseleya arkeyê di felsefeya serdema antîk de mijareke bingeh û giring e. Çima ew qas giring e? Yani çima meseleya arkeyê wek mijareke bingehîn tê qebûl kirin? Sezgîn di bernameya berê de me qala arkeyê kiribû û me pênaseya arkeyê kiribû. İnsanên wê demê ji bo jiyanê rave bikin, afirandina gerdûnê û bûyerên gerdûnî rave bikin, çîrokên mitolojîk bikardanîtin. Belê. Yani her tişt bi destên xweda û karakterên mitolojîk, hêzên derxwezayî derdiketin meydanê. İja filozofên wê demê ku wek filozofên pre-Sokratik tên binav kirin, yani filozofên berî Sokrates, ji bo jiyanê fehm bikin berê xudan xwezayê. Gotin em dev ji çîroka berdin û bi aqilê xwe jiyanê fehm bikin, gerdûnê rave bikin. Ji xwe bi viyarê jî felsefe dest pê kir. Me di bernameyên berê de qala vana kiribû, îja bi felsefeyê re pirsên li ser jiyanê jî diguherin. Yani di dema mîtosê de berî felsefeyê ji bo jiyanê fehm bikin digotin çavkaniya jiyanê kê ye? Yani li tişteke xwedayî û derxwezayî digeriyan. İja di pêvajoya logosê yani piştî felsefe dest pê dike, pirs diguhere. Nabêjin çavkaniya jiyanê kê ye, dibêjin çavkaniya jiyanê çi ye? Bi vê pirsê re wek çavkaniya jiyanê em têgeha arkeyê dibînin. Filozofên wê demê jî xwestinê arkeyê bibînin. Yani fehm bikin ka jiyan ji çi derketiye, çavkaniya gerdûnê çi ye û fikrên xwe li ser têgeha arkeyê ava kirine. Loma di felsefeya serdema antîk de arke mijareke giring e. Te diyez ji her tiştî re dibêjim giring e û giring e, lê bi rastî jî giring e, yani masçı bikim. Na Murat, em ji te bawer dikin û em qanen yani mijareke giring e. Mala va xwedê ji we razî be. Di bernameyê berê de gava ku me qala arkeyê kiribû Murat, me gotibû arke ew tiştek ku her tijê çê dibe lê ew ji tu tiştî çê nabe. Heta me wek zû gotinokekê me vê gotibû. Belê em karin dîsa bêjin Sezgîn. Na, îro em nebêjin. Yani bi tena serê xwe heye, hebûna wê negirî dayê tiştekî dine, lê hebûna hemû tiştan bû yê dest pê dike, ne wilo? Belê Sezgîn, rast e. Ez dixwazim qala tiştekê din jî bikim. Ji bo giringiya arkê baş bê fehm kirin. Yani ez zanim hûn bawer dikin arke giring e mala we ava, lê ez zanim hin kese ne bawer nakin, dibêjin arke ne giring e, dibêjin ma tu mesele ne ma rabûne qala arkeyê dikin. Navazim nav wan bêjim û nav xelkê de wan rencîde bikim, lê çend kese em baş zanin. Sezgîn arke giring e, çimkî bi mesela arkeyê re ravekirinên rasyonel, yani ravekirinên aqlî dikevin nav jiyanê. Filozofên wê demê dibêjin êdî em dev ji çîrokan berdin û jiyanê bi aqilê xwe, bi çavê xwe bibînin û fehm bikin. Loma li ser pirsên jiyanê bersivên rasyonel didin. Ji xwe bi viyar jî felsefe dest pê dike. Yani em nikarin bêjin bi arkeyê re
ravekirinin mitolojik, ravekirinin derxwezayî bi tamamî ji holê rabiye, ji nav jiyanê derketiye. Lê ev wek pêvajoyekî ye. Arke vê pêvajoyê de dest pêkirin û di nav mîtos û logosê de pirêyek ava dike. Wek pira dehderiya Diyarbekirê û rê li ber fikrên rasyonel ve dike. Yani Murat bi qasî ez fêm dikim tu qala guhertinekê dikî. Yani guhertineke fikrî û tu dibêjî destpêka vê guhertinê jî arke ye. Rast e. Tu dikarî li ser vê guherînê ama çend mînakan bidî. Yani fikrên însanan çawa hatiye guhertin. Pirsên wan ên li ser gerdûnê û bersivê wan çawa hatine guhertin. Sezgîn di bernameya berê de meqala Thales kiribû. Me di bernameya berê de qala çi tiştên pir kiriya tim dibên bernameya berê. Dîsa ez ji Thales mînakek bidim. Thales wek filozof û lêkolînerek li ser xwezayê lêkolînan dike. Me gotibû stêrkan dişopîne, girtina rojê texmîn dike. Mesela Thales ertêjê jî meraq dike. Wê demê jî wek tu zanî ertêj wê demê jî çê dibin. û însan wek sedema ertêjê xwedayan dibînin, hêzên derxwezayî dibînin. Yani dibêjin me tiştek kir, xweda ji bo me ceza bikin, em bêjin xwedayê bin erdê Hades, hêrs dibe û erdê dihêjîne. Bi vî awayî ertêj çê dibe, erd dihêje, ertêj çê dibe. An jî dibêjin xwedayê behrê Poseidon hêrs bû û tofanek mezin di ser me de şand. Van pirsa êdî têra Thales nakin. Tedî di bernameya berê de me gotibû ji bo Thales av pir giring e û dibêje arke av e, yani çavkaniya jiyanê av e. Thales sistema xwe ya gerdûnê jî li ser vê fikrê ava dike. Yani sistema xwe ya gerdûnî ji bingêha wî dîsa av e. Dibêje her tit ji avê tê dinya jî li ser avê cih digire. Wek keştiyekî li ser avê bifikire. Çawa keştî carna li ser avê dihêje, dibe dinya jî li ser avê dere û tê dihêje û bi vî awayî ertêj çê dibe. Her tiştî bi avê girê dide. Belê. Yani ravekirinên çîrokî û mitolojî qebûl nake wek bûyereke xwezayî dibîne û van tişta vî şikî rave dike. Belê, fikrê xwe jî li ser vana ava dike. Niha gava em li sistema Thales mêze dikin, yani tiştên li ser dinyayê gotiye, tiştên li ser xwezayê, tiştên li ser şiklê dinyayê gotiye. Di roja me de vana nayên qebûl kirin. Yani bi xebatên zanistî em zanin dinya çawa ye, şiklê dinyayê, sistema gerdûnê ne wek Thales gotiye. Lê giringiya Thales ev e ku çîrokan qebûl nekiriye û bi aqilê xwe jiyanê ravekiriye û bi awayekî rasyonel gerdûnê îzah kiriye. Xwezayê, bûyerên nav xwezayê, têkilî û sedemên di nav bûyeran de bi awayekî rasyonel, yani bi aqilê xwe îzah kiriye. Loma jî ji xwe em wek filozofê ewlê wî qebûl dikin. Murat bernameya berê de gava meqala arkê kiribû, me gotibû bi Yunanî tê wateya sedema ewlî, çavkanî, cewher, ev tê bîra min rêbaza sereke. Arke wekî din çawa tê bikaranin, yani wekî din tu bikaranîna arkê heye roja me de mesela. Sezgîn arke peyveke Yunanî ye, ana ji ber ku felsefe tedî me di bernameyên berê de dîsa qal kiribû, ji ber ku li Yunanistanê derketiye têgehên wê demê pîn jî di roja me de tên bikaranîn, an jî bi guhertinên biçûk tên bikaranîn. Mesela zanista arkeolojiyê, duya dem peyva arkeyê dibînin. Erê rasterast arkeya ku em qal dikin ne de vê wateyê de ye. Lê gava em li wateya arkeolojî mêze dikin jî li tiştê herî kem digere. Yani li tiştê ewlî digere. Bi vî awayê em dikarin bêjin arkeolojî ji arkê fêz girtiye, ji arkê tê û wekî din jî anarşîzmê lê em viya derbas kin sekin. Çima ya qalavê jî bikin çi pête. Sezgin anarşizm ji ku derketiya me çi xweş qala felsefeyê dikir. Erêm dîsa qala felsefeyê dikir ama tenê min têkiliya arke û anarşîzmê merak kir. Nizanim, yani eger meraqa tê tu ji xwe re bixwîne hayam ji van tiştan tune ye, anarşîzm min nebîstiye, yani tu têkiliyam ji pêre tune ye. Ji kerema xwe re qala tiştê werneke me serê me nex belayê. Çima Murat qasî ku ez zanim anarşîzm ji têgeheke felsefî û felsefeya siyasetê dawî nizanim, yani têgeheke felsefîye an felsefeya siyasetê wan ez cara ewlî dibîzim. Sezgin mêze siyaset, anarşîzm van tişta talûkê me nexe nav van mesela ji xwe diyam gotibû qala tiştên bi talûkê nekin. Ez erim Diyarbekirê min nagre malê. Na tiştek bû ez ê te biparêzim meraqa nek.
و از باورم گودارین مجی مرق دکن همه bu kurtasi be jî qal bike û em derbasî mijara xwe bikin. Baş ji bo xatirî guhtaran yên van guhtara wî dawiye tiştek bîn serê melê. Sezgîn arşe yani arke di peyva anarşizmê de arşe derbas dibe. Ar ji arkeya Yunanîtê bi Fransî telafûza wî arşe. Ji wateyên arkeyek jî rêbaza sereke tiştê di serî de derketî sedema ku pergalê ava dike. Îja anarşîzm jî em dikarin bêjin bê arke bûne. Yani ew qartafa an wek tişteke neyînî wateya neyînî de. Yani tiştê bê arke. Tiştê bê arke gerem hinek wateya wekin yani anarşîzm dibe pergala bê arke, pergala bê sazûman, pergala bê sereke û pergala bê rêvebir. Bakunun jî mesela gava anarşîzmê pênase dike qala tunebûna organizasyonên polîtîk û tunebûna rêvebiriyê dike. Helbet ev wek şîroveyeke derdikeve pêşberî me loma em guh bidin zimanzan û etîmologa wê çêtir ve. Başa ku te mesele anarşizmê qet nexwendî û qet nebîstî ji Murat. Yani careke pirtûkek li ser masê vekirî bû bi şaşî çavên lêket da tu dibînî Sezgîn bi zorî mesele vekir yana tu alaqeyan bi anarşîm dî filan bêvan tu ne ye? Başa Murat em vegerin mijarên bê talûke. Keremke. Min serî de got Thales got arke ave û mesele qediya lê te gona mesele ne qediyayî mesele nû dest pê kir. Bele. Piştî Thales li ser mesele arkeyê çi hate gotin, çi nîqaş derketin? Sezgîn Thales got arke ave. Ya bu nizam çend care em dibêjin. Di bernameya berê de meqala sedemên wî kiribûn. Ji ber ku av giring e, bê av jiyan nabe, Thales digot arke ave. û çavkaniya jiyanê ave. Lê wek me got mesele li vir neqediye. Filozofên din jî li ser meseleya arkeyê fikrên xwe gotin bersivên cudadan Thales rexne kirin û bi vî awayî nîqaşa li ser arkeyê berfirehtir bû. Belê ji xwe gava meqala felsefeyê kiribû me gotibû di felsefeyê de bersiveke tenê tune yani bersivên cuda cuda dibi ku çê bimin li ser mijareke her filozof fikrê xwe yê cuda tînin ziman û bi vî awayî li ser pirseke bersivên cuda derkevin ber me. Lê piştî Thales kîjan filozof hene ku li ser meseleya arkeyê sekînîne çi gotine Thales çawa rexne kirine ama em hinekî jî qala wan bikin Murat. Maz qala çi bikim Sezgîn, qala çi bikim, qala çi nekim, ne yekin ne didone. Kala tu dest pê bike wextê me heye tuşna me. Qehwa me jî heye, ew qehwa me têr bike. Belê qehwa me jî qet pirsgirêk ji tuneyî tu keremke. Baş yani dibînim qehwa me heye lê dîsa jî li ber qehwê tiştek tune. Neyse ez dest pê bikim. Sezgîn di mesela arkeyê de piştî Thales em Anaximandros dibînin. Anaximandros fikrê Thales qebûl nake. Dibêje av nikare bibe arke. Li gor Anaximandros divê arke tişteke bêdawî, bêsînor û nediyar be. Lê arkeya Thales yani av tişteke ber bi çav e, bi sînor e û diyar e yani em avê bi çavê xwe dibînin tişteke li ortê ye. Li gor Anaximandros av bi sînor e lê gerdûn bê sînor e û dibêje jalî mantiqî ve tişteke bi sînor nikare tişteke bê sînor biafirîne. Loma dibêje divê arke tişteke bê sînor û bêdawî be ji ber van sedeman dibêje arke aperyon e. Aperyon çi ye Murat cara ewliyaz dibîzim. Sezgîn aperyon tegiyeke Yunaniye û peyveke Yunaniye û tegiyeke razber e. Tiştek bi navê aperyon li xwezayê li dunyayê tune ye. Anaximandros aperyonî wek hêzeke bêsînor û bêdawî tesawûr dike. Li gor Anaximandros hemû heyînên nav jiyanê bidawîne lê aperyon hêzeke bêdawî û bêsînor e û çavkaniya hemû heyînan e. û gava dibêje çavkaniya hemû heyînan e tiştekî jî lê zêde dike. Dibêje hêzeke hem afirîner e hem jî hêzeke dikare her tiştî wenda bike, ji holê rabike. Yani li vir em fikreke cuda dibînin. Thales digot arke ave û arkeyê tişteke wek ji nav xwezayê diyar dikir, tiştekî behsa tişteke şêmber dikir. Lê li gor Anaximandros arke tişteke razber e. Ne diyar e? Belê ji xwe pirsgirêk jî ji vir derdikeve. Pirsgirêkek çawa? Piştî Anaximandros em Anaximenes dibînin.
ew jî Anaximandros rexne dike. Sezgin divrat ez dixwazim qala tiştekî bikim. Belê. Tu dibînî nîqaşek derketî ortê li ser arkeyê, yek tiştek dibêje, yê din li ser viya rexneyê xwe dibêje û bersivek din dide. Belê. Viya destpêka nîqaşên felsefî ye. Di felsefeyê de jî nîqaş werdimeşin. Zoma em vana wek filozofên ewlî qebûl dikin û vê pêvajoyê wek destpêka ewlî qebûl dikin. Li gor gelek dîroknasên felsefeyê û felsepevanan jî arke di felsefeyê de mijara ewlî ye. Yani felsefe bi mijara arkeyê dest pê kiriye. Arkeya em vegerin mijara xwe me got Anaximenes derdikeve û Anaximenes jî Anaximandros rexne dike. Arkeya Anaximandros yani Aperyon tişteke razber e û nediyar e. Anaximenes dibêje ev bi xwe pirsgirêk keş xwe. Li gor Anaximenes Aperyon nikare bibe arke. Çimkî Aperyon razber e, xweza şênber e. Loma dibêje ji tişteke razber tiştên şênber dernakevin. û li hemberî mamosteyê xwe Anaximandros dertê. Sezgin tu dibînî yani qet hürmet li hemberî mamosteya nemaye. Anaximandros jî piştî viya hêrs dibêje Anaximenes re dibêje tu gedê doyî, tu çawa fikrên qebûl nakî, tu bi xêran bûyî însan meriv. Wîsa nîqaş derdikeve lê felsefe bi xwe jî awa ye yani nîqaşên felsefeyê wek me got li ser fikrên cuda rexne derdikevin û nîqaşî li ser vana Erê rexne nebe nikarin felsefeyê bikin dawiya da. Murat tutkarî rexneya Anaximenes'e dincî vekî rave bikî yani ji ber çi Aperyona Anaximandros wek arke qebûl nake. Ma ji bo wî arke çi ye? Anaximenes dibêje xweza û heyînên nav xwezayê tiştên maddî ne. Tiştên şênber û tiştên diyar in. Lê Aperyona Anaximandros razber e, ne diyar e. Loma dibêje Aperyon wek tişteke razber nikare xwezaya şênber biafirîne. Ji ber van sedeman dibêje arke ne Aperyon e, arke hewa ye. Yani ew jî wek Thales berê xwe dide xwezayê û arkê tiştek ji nav xwezayê dibîne. Belê Sezgin. Mesela li vir em dikarin qala rexneya wiya li ser Thales jî bikin. Tedî Thales digo arke av e. Anaximenes dibêje rast e Thales av giring e, lê tu tiştek ji bîr dikî çavkaniya avê jî hewa ye. Loma hewa ji avê giringtir e. Bi van rexneyan diyar dike ku av û Aperyon nikarin bibin arke. Arke hewa ye. Çimkî hewa tiştê herî giring e. Hewa li her derî dikare xwe bigîne her derî û dikare hemû heyînan di nav xwe de bihewîne. Ji ber van sedeman dibêje arke hewa ye. Belê. Yani birastî jî di meselaya av û hewayê de bi min jî hewa wego girîngtir xuya dike. Murat bê av em dikarin çend roj bijîn lê bê hewa belkî herî zêde deqak, du deqa. Rast e Sezgin li vir Anaximenes qala tiştekirînî jî dike. Gava qala hewayê dike wek mînak ew hewaya ku em dikişînin hundirê xwe qala wê hewayê jî dike. Dibê jiyana me jî bi wê hewayê dest pê dike. Yani ji wî alî jî di hewayê de nirxîne. Lê te got Anaximenes rast dibêje lê bi min ecele neke Sezgin gava me ra filozofek dixwîne me ra dibe ya bi rastî jî viya rast dibêje, çi xweş dibêje, çi tiştên baqila ne dibêje. Dure filozofek din tê wî rexne dike û hemû fikrên wî li ber çavê me ra reş dibin. Rast e divê me re got bide fikrê dî jî piştî Anaximenes çi dibe Murat? Çi guhertin çê dibe? Sezgin piştî Anaximenes di meseleya arkeyê de em Herakleitos dibînin. Navê xweşin bi rastî jî ne wir Anaximenes, Herakleitos. Telafûza wan bilêvkirina wan zehmet e. Xweş e. Herakleitos jî dibêje arke ne Aperyon e, ne av e, ne hewa ye. Dibêje arke agir e. Agir ji ku derketiya û her tiştê me tamam hev agir ji me kêbû. Herakleitos yekê pir ecêb Sezgin yani yekê pir balkêş e. Hatta di felsefeya dîrokê de wek Herakleitosê tarî tê binavkirin ji ber ku fikrên wî hinek pir ewin çawan bêjin pir tiştên girtîne me ra bi zorê fehm dike. Ji ber wê tarî. Belê. Ez ê li vir bi kurtasî qala fikrên wî yên ser arkeyê bikim lê dilê min heye em bernameyekê cuda bi temamî li ser Herakleitos çê bikin. Dibe helbet çima be em niha bi kurtasî qala wî bikin paşê em karin bernameyekê taybet ser wî jî çêk. Baş e li ber guhdara misoz jî işte gir çi boy bernameya Herakleitos. Sezgin Herakleitos li ser arkeyê ji filozofên din tiştek cuda dibêje. Belê. Qala guherîn û veguherînê dike.
دبیجه همو جیان لسر گوهرینه آوا دبه هر تشت دگوهره جارا اولی تیگه ها گوهرینه به هراکلیتوس ره که به ناو دیروکا فلسفه تشتی که جیان آوا دکه بوینه جبو ام و مسئله بوینه و گوهرینه باش فهم بکن جی هراکلیتوس جمره قالا آگرید که آگر وک هیزه که مزن هر تشتی دنا خود دگوهرینه او و دگوهرینه تشتکدن یعنی هراکلیتوس آگری وک çavkaniya guherînê dibîne. Guherîn jî çavkaniya jiyanê di fragmanê xwe de, di nivîsê xwe de jî li gelek ciyan qala agirê dike û dibêje gerdûn ji aliyê agirê ve tê îdare kirin. Aristoteles ev meseleya agirê wek tişteke şêmber fehm dike. Yani ji ber ku metnên Herakleitos nivîsê wî yên wê demê negîştine roja me em agahiyên ser Herakleitos ji filozofên wek Aristoteles dibînin neqil dikin. Aristoteles vê meseleya agirê wek tişteke şêmber fehm dike û dibîne. Lê qebûla gelemperî ev e ku Herakleitos agirê wek metaforeke bikartîne. Yani ji bo guherîna nav xwezayên fehm bikin agirê wek mînak dide. Yani agirê bifikre sezgîn em gava tiştek davê nav agirê ve guherînek dest pê dike, guhertinek dest pê dike. Form diguhere. Erê û êzing be çi be jî yani çi dikeve nav agirê diguhere. Hesin de hale mesela. Belê jiyanê jî dişibîne wek agirê. Yani dibe jiyan wek agirê her tiştî nav xwe de diguherîne loma agirê wek metaforek nîşan dide. Birastî jî balkêş te got aperyon, av, hewa, agir li nav xwezayê tiştek nema herha. Em qala Empedokles jî bikin em ê bibînin ka çi maye an nemaye. De baş e kerem ki ka Empedokles çi gotî li ser arkeyê. Sezgin Empedokles ji bo arkeyê qala tişteke tenê nake. Dibêje belê av, hewa, agir ji bo jiyanê tiştê girîngin rast e lê ji bo jiyanê dibêje we tiştekî kêmiştiye. Çi kêmiştine? Ax, xwelî. Dibêje av, hewa, agir çiqa girîng bin jî bê ax nikarin tiştek biafirînin. û van her çar arkeyan tîne cemhev. Dibêje arke av û agir û hewa û axe. Ev her çar hêman, her çar element tenê cemhev û jiyanê diafirînin. Empedokles bi vê fikrê xwe ji filozofên din sekneke cudatir nîşan dide û dibêje arke tiştek tenê nene çar element, çar hêman tenê cemhev û arke derdikeve holê. Ev çar unsur yani av, hewa, agir û ax hîn jî di kîmyayê de wek çar elementên bingehîn tên qebûl kirin. Filozofê din Murat behsa tiştekî tenê dikirin ji bo arkeyê. Lê Empedokles fikrê xwe tenê li ser hêmanek avanakê qala piraniyê jî dike. Belê sezgîn ji xwe loma em jê re dibêjin pluralîst yani piranîparêz. Filozofên din tenê qala hêmanek dikirin. Fikrên xwe li ser hêmanek ava kiribûn. Em ji fikrên bi vî rengî re dibêjin fikrên monîst. Mono ji xwe zanî bi latînî yek e. Yani fikrên yekparêz. Ji fikrên wek Empedokles re jî em dibêjin fikrên pluralîst yani piranîparêz. Başa Murat, te behsa avê, agir, hewa, ax û aperyon tekir. Wekî din tiştek ma ji bo arkeyê. Na sezgîn niha ew qase di bernameyê din de gava me qala filozofên din kir belkî çend mînakên din jî ez bidim. Lê eger em hinek din jî dewam bikin ez ê bêjim arke qehweyê qehwa me bi dawî bû tu zanî arkeya bernameya me jî qehweyê. Loma em dikarin bernameya xwe biqedînin. Belê em karin biqedînin heger gotinek te wek din gotinek te hebe? Belê gotinekî min din heye qurtekî qehwe maye heta biqede ez gotina xwe biqedînim. Sezgin mesela arkeyê wek me got di felsefeyê de di felsefeya serdema antîk de meseleya destpêkê yani felsefe bi mesela arkeyê dest pê dike. Ana gava me qala filozofan kir me got Thales wer gotî, Anaximenes, Anaximandros wer gotî. Niha tiştê gotine belkî di roja me de qîmeta wan tune ye. Yani çavkaniya jiyanê av e, çavkaniya jiyanê hewa ye. Tiştên ava wek aperyon. Belkî ji alî zanistî ve tu qîmeta wan tune ye. Lê ji bo me ew nîqaşa ku dane dest pê kirin girîng e. Yani wek dîwarekî bifikire kevirê ewilê ew danîne û dîwarê bilind kirine
ew dîwarê felsefeyê jî gîştiye roja me û hîn jî bilindtir dibe Sezgîn. Başa Murat, eğer kahvata qediya be em karin biqedînin. Belê em niha dikarin biqedînin. Başa, belê guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin, bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه